Nivîskarek dî bi navê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya em spasiya çîroknivîs û êjevan Mamosta İsmaîl Hacanî dikin ka zehmet kêşe hatî vêrê ve demek xweş li gel bohran dubare em spasiya wî dikin. Wênebêj û semînar wan Mamosta İsmaîl Hacanî li ser pişta çîrok û bo navên pêşketina wê pêşmere semînarekê pêşkêş bike. Em bihêvîne ku hemû min tev de karibin demek xweş hebre borîn. Rizgarker ji bo mirovatiyê di sîngê wan dê û nehêdin û mirov wan di serê xwe de dest ji şekilî. Gurê di pêşkeftinê de ew bersivê qûna xatirek da heta însan gele pêşkeftir diyanet hatin peyda bûn. Di xîlalê peydabûna diyanetê de însan mehtacî mezrehê şanû peyda bû. Şanûş kenîsê derket, mehmeda derket. Bu hayat uzanım çıtış musika hedi berpay bu. Hatta bir tane bu Medine peyda bu. Çürük görürler ki mazın bu var pişkeftina muvati. Tayyibet duayı perverde de gelen gelince Peterter günün giyip çürük yazarı kapitadan bu amaçlarına şıkseta var. Mesela Reymay, Zanesti, Nuh Parverde ka saxlem konulete pêşkefti gelî edemê zarokên taybet çîrok a zaroka amel yeke bû vekirina afê wan hezarkirinê ji bo dahêlanê kumûna welatekî hikûrê pêşçav ev roka duwarê dahêlanê da serkêş e vê vedigeretin bo gihîndana edebê zaroka taybet û çîrokê her çîrok heftê hemî mecalata de bo nimûne gele şerîkatê di mazanê Emrîkî Avrûka penayê bine Hollywood vegêra dînin xolav dikin bo rêveberê wan cêbêjî kar ku handana kêkara dikin şêwazê çîrokê bu pitir berhemîyan e. Vê talî çîrok bûye menhecê xwatinê mesela zarfayeke Nemsa, zarfayeke Espanî, Madrid buka çîrok bûye babetê xwandinê Kulliyet İdaret E'mal da ku hafiz û handanê pitir çêdiketin ji bo karkirinê û rêvebirin û îdarekirinê. Çîrokên serkeftên serkeftî ku numuneşê re xwandin û Ewropayê jî bînin û peşerojên. Em hîvîne welatê me jî pitir girîngî edebê zaroka birîdan giştî û taybet çîrok nexwasme mal de dayîk, bab berpirs ser perwerdekirina zarokê xwe êvara demê razanê bila demek hebetin çîrokek ji çîrokek amûjberî perwerdeyî bo zarokê bikin û ev zarokên ber bo meheyan çîroka mezin bikin, duaroş bikin mirovekî saxlem û